Em jî em bikarin pergala manifestoya aştî û civaka demokratîk em bigihînin serkeftinê. Yanî ez dibêjim ev ne tiştek wisa. Kürdistan halkının en fedakar, en cesur ve en büyük şehitlerini vermiş siz sevgili gençler. Sizleri selamlıyorum, sevgilerimi sunuyorum. Her şeyden önce belirtmek istediğim Civakê dayî nîşandina welatên cuda cuda ku êdî navê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî belavî tevayî cîhanê bûyî, ev e pêşketina me gel e. Wekî ciwan jî pêwîst em di serî de vê derê de rol. Kurdistanê ez pîroz dikim. Dema em pirsgirêkên xwe nîqaş dikin, em tenê nîqaş dikin, dûr de dimîne. Lê em naêxin tevgerê de. Wekî civaka Kurd ev salsalan e, qirkirin, talankirin, îstîsmarkirina nasnameya te. Dema ku civakên wekî Tirk, Faris û Ereb em van van civaka nedigirin dest ji ber ku herî zêde di vê qirkirinê de rol lestîn ew in. Kesên ku em vir çi dikin? Yanî pir ciwan wisa difikirin ez barim. Gelek o jî yanî ez barim corê yekem. Ez bi rêxistinkê ve ewqas heye, heyîna xwe ewqas dide pêşxistin. Em di aliyê rêxistinê de hevalên jî behs kir kêm dimîn yanî. Nabin. Be erkên endam. Yek, Her endam paradîgma civakê ekolojîk, demokratîk û azadiya jin dipejirîne, di berpêkanîna wê de berpirsyar e. Kesayetê sosyalîst, demokrat, azad û xwedî îrade ava bike, li ser esasê rêxistinkirina ciwanan kar û xebatê xwe saz dike. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dixe navenda hemû xebatê. Azadiya fîzîkî ya Rêber Apo weke pîvana serkeftina demê diyarkirin û li gor wê xebat meşandin. 4, Bi perspektîfa Rêber Apo ya ku dibêje ne zêde keyfxweşî ne jî zêde guman nêz bûyîn re tevgerandin ji nêzîkatiyên ku rahawet Ew çend in? Ne, li bi xwe xwe bixtê. Kê ne xistê? Dilbîn Sîmpon. Tamam. Nalîn Serdar. Sîpan Yaman 85 deng girtiye. Serdar Spêrtî 9 deng girtiye. Dilvîn Kaya 66 deng girtiye. Axîn Gökalp 13 deng. Xeta ciwanên Apoyî. Xeta ciwanên Apoyî. Wekî sosyalîstekî. Wekî sosyalîstekî. Civaka demokratîk bijî. Civaka demokratîk bijî. Li hemberê. Li hemberê. Şaristaniyê mêrê serdest. Şaristaniyê mêrê serdest. Û pergala dewletperest. Û pergala dewletperest. Têbikoşim. Têbikoşim. Pergala komînên demokratîk. Pergala komînên demokratîk. A xwe dispêre azadiya jin. A xwe dispêre azadiya jin. Esas bigirim. Esas bigirim. Di bin her şert û mercî de. Di bin her şert û mercî de. Ji bo azadiya gelê Kurd. Ji bo azadiya gelê Kurd. Ez ê têkoşînê mezin bikim. Ez ê têkoşînê mezin bikim. Ji înşaya civaka demokratîk re. Ji înşaya civaka demokratîk re. Pêşengtiyê bikim. Pêşengtiyê bikim. Sosyalîzma demokratîk. Sosyalîzma demokratîk. Û jiyana azad. Û jiyana azad. Biparêzim. Biparêzim. Li ser vê esasî soz didim. Li ser vê esasî soz didim. Ji Rêber Apo re. Ji Rêber Apo re. Ji hemû şehîdên Kurdistanê re. Ji hemû şehîdên Kurdistanê re. Ji KCK û KJK'ê re. Ji KCK û KJK'ê re. Ji KC û ji KCD'ê re. Ji KC û KCD'ê re. Ji gelê me yê welatparêz û mirovahiyê re. Ji gelê me yê welatparêz û mirovahiyê re. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Soz didim. Duyemîn Kongreya Tevgera Ciwanên Mexmûr bi şiyara bi rihê ciwanên Apoyî em ê banga aştî û civaka demokratîk ser bixin ku hat lidarxistin, di serî de diyarê Rêberê Gelan Rêber Apo û Şehîd Çiya, Şehîd Rohat, Şehîd Bêrîtan û Şehîd Ronî dikin. Em ê hemû kar û xebatê xwe li ser esasê mîsogerkirina azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bimeşînin. Em diyar dikin ku bi banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk xwedî derkevin û teqez pêvajoyê ser bixin. Wek ciwanên şoreşger em ê li peyama Rêber Apo ya bi rêxistinî bin û derdora xwe bi rêxistin bikin ji xwe re esas bigirin û di vê çarçoveyê de bibin hêza dînamîk a pêvajoyê. Li ser vê esasê em ê xwe di her komîn û saziyên rêxistinî de rêxistin bikin û bibin nûnerên Banga Aştî û Civaka Demokratîk ên vê demê. Tekane rêbazê xwe û derdorên xwe rast rêxistinkirin û herikandinê wê bi rêxistinkirina ciwanan a bi pêşengtiya civaka exlaqî û polîtîk pêk were. Bi rêxistinbûyîna xwe ve em ê li gorî şert û mercên berbiçav rêxistinbûnên cewherî yên demdirêj û watedartir ku guherbar ava bikin. Bi rêxistinkirina her ciwanî ve em ê bersiva herî tund a dînamîzma ciwantî bidin pergala kujerên kastîk. Ev yek wê bibe bersiva dîrokî ya beramberî zîhniyeta desthilatdarî. Wekî ku di nirxandinên berfireh yên Rêber Apo de jî tê diyarkirin ku di pêvajoya heyî de em lewaz man û di pozîsyona rexnedayînê de ne. Ji bo derbaskirin û bûna rêhevalên Rêber Apo yên rast bi wesîla kongreya me li dar xistî, em didin diyarkirin ku yek ji karê me yê sereke di vê pêvajoyê de ku em wek ciwan bê rawestan xwe di wî warî de xurt bikin û heya mîsogerkirina fîzîkî azadiya Rêber Apo pêk bînin nesekinin. Li ser vê esasî wek Meclîsa Ciwanan û Meclîsa Jinên Ciwan a ên Mexmûrê em ê li em ê li beramber polîtîkayên şerê taybet ên ku xizmeta modernîteya kapîtalîst dikin têkoşîna xwe xurtir bikin û bibin hêza herî dînamîk a pêngava aştî û civaka demokratîk. 12 12 2025 Meclîsa Ciwanên Mexmûr yên Demokratîk Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Bê Serok jiyan nabe. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Ciwan fedayê Rêber Apo ne. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Bi can, bi xwîn, em bi te ne ey Serok. Bi can, bi xwîn, em te re ne ey Serok. Bi can. Di seyda sêyemîn kongra Tevgera Ciwanên Mexmûr Li Rêbertî, li şehîdên şoreşê û hemû gerîlayên serê çiyan yê ku li hemberî hemû zor û zehmetiyan li ber xwe din pîroz dikim. Bi rastî jî di pêvajoyek ev qas girîng û qonaxek dîrokî de li derxistina vê kongreyê ji bo me cihek pîroz e. Ji ber ku ev pêvajo aştî û civaka demokratîk e ku Rêberî dayî destpêkirin de ev kongre li darxistin ji bi taybet ji hem ji me jinên ciwan hem ji me ciwanan cihek pîroz û bi nirx e. Ji xwe armanca me vê kongreyê jî ew e. Di vê pêvajoya dîrokî ya ku Rêbertî dayî destpêkirin de ji bo ku em ji vê pêvajoyê bin bersiv û bin layiqê Rêbertiyê xwe û kar û xebatê xwe di nava hem di nava saziyan de hem layiqê rêxistinî di nava wargehê de zêdetir bikin me ev kongre darxistin. Em di wê barî û qenaetê de ne ku ev kongre bibe mînasebeta hem serkeftinê hem jî azadiya fîzîkî ya Rêbertî û hem weke ciwan soz didin ku heta Rêbertî weke fîzîkî azad nebe em tişta dev ji têkoşîna xwe û berxwedana xwe ji xwe bernadin û em ê hewl didin ku piştî vê kongreyê çalakiyên xwe kar û xebatên xwe hem di saziyan de hem di wê rêxistinê hîn zêdetir bikin. Em serkeftinê dixwazin.